Hemû darên me yê Cizîrê ê ku min lêkolîn kiriye giştî sîstemekî hermonî ne. Ez jî wê jê aciz Çi cuda bûna hermoniyê û ya xwezayî? Hermonî ye. Eslan de eslan de sîstemekî hermonî kîmawî axê xwe ra dike. Xera dike. Eva berî her tiştikî ye. Yanî hemû miştelgehên me ev gotinê ez dikim ez xudanê şûrê xwe min jî. Hemû dar 5% belkî tebîî be ema giştî hermonî ev jî ne daxwaziya me ye û ne daxwaziya axê ye. Axê qirêj dike. Ber ku heger vê dara hermonî be piştî 15 sala sîstema wê kolan, qutkirin, giştî herêm jî zeîf e di wê astê zanebûnê de, çandinê dara de. Dar piştî 15 sala nexweşîkî cuda ecîb û xerîb derdikeve, ew nexweşiya dar derbike hiş dibe ê mirov e, mirov jî bi darek xwe şa dibe, zarokê xwe li binê bi rûnişkirin didê, dar li pîşê çava bedî 15 sala bimrê, ew hêvîna di mirov de tên kuştin û dilê xwe ji dara re kêfê xwe namîne.